Nexweşan hêja ew deme û hemû demê ve baş. Hîwadarim her baş û sax û silamet û bê bela û bê muşkile bin. Kêfxweş im ku careke din di bernameyekê din de di xizmet ve yê rêzdar de me bo pêşkêşkirina mijareke din û babetekî din. Berî ku em bername xwe dest pê bikin bîra we neçe subscribe ya anku abonman anku îştiraka evê kanalê evê jorê bîra we neçe. Hem bo dewlemendiya kar û xebata medyayî hem jî bo ew ku ûm vîdyo û berhemê taze zûtir û bi wextê xwe de werbigirin û vîdyoyê tazetir werbigirin. Abonman çi mesrefa wê çi ne, çi xerca wê çi ne ne, hinek zehmetekî biçûk dest pê dikê de hinek hewsele dixwaze û herine na jora YouTubeê û vê derê malpera ME 24 Kurd, ME 24 Kurd ya me 24 Kurd peyda kin û vê derê ew ciyê ku diyar e vê derê klîk kin ya bitekînin otomatîk dibine abonman. Û çi nigeraniya wî jî çi ne, çi xerc û mesrefa wî jî çi ne ne û na heta nav jî diyar nine yanî eger nigeraniya navê xwe jî bin. Her bijîn û serkeftî bin, em hemû bi hev re baş û dewlemend in, her başî û her xweşî, her bijîn û serkeftî bin hetanî demkitin. Te eger bi çavê dinya berê 50 sal berê 30 sal berê tu şerê xwe daxwaziyê xwe ya saziyê xwe bîçim bidê kê tê hindakî. Tê li gor û dema îro ku dinya teknolojî dinya ewqa piçûk kiriye êdî 5 deqa de her kes en gundê dûr jî êdî di televizyona de di înterneta de hevdû dibînin li ku derê çi dibe çi nabe. Bîllahî carna ana dinêrim ew pîrekê me gundiyê me carna di mîkrofon din devê wa xeber didin ez heyran dimînim. Çiqa xweş xeber didin qet dibistan nedîtine jî mekteb nexwendine. Gotin kî xerab ji devê wa dernayê bafê mafê însana, însaniyetê, demokrasî, kurdatî wisa xweş tînin ziman ez heyran dimînim. İşte siyaset gere viya bibînin. Dijmin dibîne gere siyaset jî viya bibînin. Eger em li gora siyaseta dinyayê lê binêrin bîçim bidine xwe em ê daha xweş zûtir em ê bi ser kevin em ê ji van zor û zixta xelas bin gelê me rokê ewil bîna xwe derxe. Lê wexta ku em wî nenêrin xeletiya bikin ew ê dirêj bajo. Lê êdî şert û merc di liha me de ye. Êdî dinya jî dibîne. Heta nihaya kesî ji me tune bû. Ama ana televizyon behs dikin. Ca li dinyayê Kurd jî bela bûne. Li hemû bajara li welatê dinê çalakî hene. Televizyon nîşan didin, rojname behs dikin, xortê me, keçê me, qarewarê wan in. Yanî pêşteçûnkî mezin heye. Baweriya min jî wê em ê va roja jî bibînin. Ez bawer dikim em ê bibînin. Belê. Kekê Mehdî gelek spas ez zêde te newestînim. Lê dema dawiyê de eger gotinkî te hebe tu hez kî bînera re bêjî bînerê me yê dîwana gel re gotinekî te ya dawî hebe kerem ke. Wallahî ez bi rastî spasî ez dikim û silav û rêzê xwe ji gel re dişînim. Daxwaziya min ev e Kurdê me ji neyartiya xwe hinda kirine. Çar perçê Kurdistanê hemû siyasetê me siyasetê me em ê ji hev re xweyî derên em ê pişta xwe bidine hev rokê ewil gelê me bigihînin vê azadiyê û rehetiyê. Ez bawer im ji xwe berbûya wey de diçe. Êdî wê şerê navxwe nebin hinek gotina jî em dibîzin ji serokê partiyan ew ka dibêjin. Evana me şa dike. Wê xeletiyê me bibin, kêmasî, zanebûn, nezanin di hemû qewma de heye. Lê gelê Kurd miletkî xweş e, germ e. Wê germayî xweşayî li qarşî xerbiya dikin em ê di nava xwe de ji hev re ewlî bikin û serketin û azadîkî rokî zûtir ji Kurdistanê xweşî hêvî dikim. Gelek spas her bijî. Ey spas dikim. Bînerê rêzdar ke rêzdar ke siyasetmedar Ronakbîr nûserê Kurd li ser jiyana xwe, li ser biserhatê xwe, li ser bîr û boçûnê xwe kitêbî vî hene. Er. Birêzek ku hez ke zêdetir agadariya wergire. Kekê Mehdî eger kesek hez ke kitêbê te wergire gere bi kîjan organê re pêwendî bigire bo ew ku. Welleh wana qet ez naşopînim. Neh deh pirtûkê min e ne nîvî kurdî ne nîvî tirkî ne. Belê. Lê Li ewkê Swêdê APK ye ama li pirtûkxana li ku heye tine ewî haya min jê tine ye. Belê. Li Tirkiyeyê hene doz çap kiriye û tevîn çap kiriye. Hani eger kesek li înternetê lê bigere yê peyda ke yê bikure heye înternetê de heye belê. Kitêbê te înternetê de her hemû ji danîne mirov dikure. Hemû tu wê de hene û li kwê tê firotanê karin li wê de xwe bigînekê rast e. Rêzdar kek Mehdî zana te şanazî kî gelek mezin bûm were bikarim bi were rûnên û gotê bêj kî bi wî awayî hebûn. Gelek spas bû te gelek spas te daweta me qebûl kir. Em bêjin serketî. Bînerê rêzdar eva beşa duyê û beşa dawî ya gotûbêj û danstandin bi rêzdar kak Mêhdî Zana siyasetmedar, ronakbîr û rewşenbîrê Kurd bû. Heta dîdarekê din û bernameyekê din her li xweşiyê de bin. Xatirê we.